Îro bi boneya Roja Cîhanî a Telesîmya re em dixwazin wek hişyarîkê bigihînin miletê xwe. Nû telesîmya nexweşiyek wîrasî ye ji bav û dê digihê zaroka. Em dixwazin rê bigirin li ber vê nexweşiyê. Di riya tehalîlê berî zewacê re her kes xort û keçikê me yê muqbil ser zewacê gerek vê tehlîla a rehelan xuda biçêkin. Kesê hamil telesîmya gerek nezewicin ji ber nexweşiyek giran e û bi nexweş re dimîne fitrak dirêj. Em bi hêvî ne her kes alîkar bi va nexweşiya re di riya danîna xwînê re. Ji ber her tim mihtacî xwînê ne, her meh teqrîben dineqilînin û hijmarek mezin heye di mintîqê de di Rojava de. Em bi hêvî ne xelkê me alîkar bin bi wa re û di riya manewî re jî û di riya madî re jî.